Zanîngeha Koyê Doktora Fexrî pêşkêşî siyasetmedarê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Omer Şêxmûs kir ku li gel Mam Celal, Celal Talebanî, YNKê damezrandibû. Li Zanîngeha Koyê weke adetekê, tradîsyonekê Doktora Fexrî pêşkêşî wan kesan tê kirin ku xizmeteke mezin pêşkêş kirine. Yekem car Celal Talebanî, piştre Kemal Mezher, Doktor Ezedîn Mistefa Resûl, Abdullah Hesenzade û îsal jî Omer Şêxmûs Doktora Fexrî wergirt. Îro li Zanîngeha Koyê Kurdên me ji her çar perçeyên Kurdistanê di wê merasîmê de amade bûn. Salona zanîngehê jî qarebelix bû, bi taybetî ji bo Kurdekî Rojavayê Kurdistanê ku ji salên şêstiyan ve weke siyasetmedarekî xizmeteke mezin ji doza Kurdî re pêşkêş kiriye. Omer Şêxmûs bersiva çend pirsên Rûdawê jî da û got, Însiyatîfa nêzîkkirina aliyên Rojavayê Kurdistanê gelekî baş e û divê aliyên Kurdî êdî li hev bikin. Omer Şêxmûs sala 1942 yan li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Amûdê ji dayik bûye. Di salên yan jî di sala 1962 yan de çûye Ewropa û ev 54 sal in li Swêdê dijî. Sala 1972 yan li Zanîngeha Stockholmê di zanistên siyasî de master wergirtiye û demekê li Zanîngehê Swêdê jî mamostetî kiriye. Ev jî merasîma wergirtina Doktora Fexriye li Zanîngeha Koyê li Başûrê Kurdistanê. Rewşa Sûriye gelekî aloza, nadiyar e. Çi bi nisbet herêmên Kurdî çi bi nisbet Sûriya bi giştî. Em hêvîdar in paş civîna Putin û Biden hinek danûstandin di navbera wan de peyda bibin bo çaresera کێشە سووریا بگشتی. ئەی چۆن دەڕوانیتە ئەو لایەنگریە یعنی ناوبژیوانی ئەمریکا کە لە نێوان پەیەدە و من زۆر بەلامەوە پەس ئەز بمە گەلەکی باشە و ئەز هێڤێدارم لەسەر بەردەوام بن نوها لەسەر هێزی کوردی مایە کو گاوێن فعلی و زوو باوێژن ji بۆ گۆ رێکەفتنێکی فرە دناوبەراواندا پەیدا ببن.